Li ser vexwendina endama Parlemana Ewropa Evîn Încîr Kurd e, berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed û fermandara YPJ Yekîneyên Parastina Jinê Rohilat Efrîn çûne Bruksel paytexta Belçîka. Ji Rojavayê Kurdistanê her du jinên Kurd gihîştine avahiya Parlemana Ewropa. Îlham Ehmed bi qatekî rêk û pêk, dîplomateke serkeftî, bi xwe bawer, li dinyayê digere ji bo ku piştgiriyekê ji gelê Kurd re ji bo Rojavayê Kurdistanê peyda bike. Li Parlemana Ewropa konferanseke rojnamevanî saz kirin. Îlham Ehmed xwest di Sûriya nû de mafên Kurdan bêne garantîkirin. Got, di serî de Serok Barzanî, rayedarên Başûrê Kurdistanê jî roleke baş lîstin. Xwest nûnerên gelê Kurd jî di nivîsandina destûrê de cih bigirin û di nava wezaretan û dezgehên hikûmetê de cih bigirin, ne tenê cih bigirin. Îlham Mehmed got, divê Kurd li Sûriyê bibin şirîkê ortaxê biryarê. Astengî hene, pirsgirêk hene. Van pirsgirêkan hîn jî yanî bi çi şêwazî wê çareser bibin em hîna jî di nav danûstandina de ne. Lê li kêleka wê xîtaba ku hîn rê li pêşiya şer vekê dewam e. Kanalên ragihandinê mesele ê ku hinek ji wana yanî dîrek aliyê hikûmetê de tên birêvebirin, girêdayî hikûmetê ne. Va xîtaba dijberî hîn berdewam e. Ji Yekîtiya Ewropa re bêjin em ê hevdîtinên ku bêne kirin di va wara de em ê bêjin ku pêwîst e garantiya pêkanîndina vê peymanê di çerçeva entegrasyonê de bi şêwazekî rast û heqîqî çêbibe. Di serî de jî mijarê destûrê mafê Kurda di destûr de her wiha xweserbûna herêmên Kurdî di peymana me de heye û ev ya wê çawa pêk were. Li ser esasê parastina taybetmendîbûna herêmên Kurdan dibe ku ev ya jî misoger bibe li ser vê esasiyê em viya gelek girîng dibînin ku piştgirî hebe, destek hebe, di vî warî de garantiyek hebe. Yanî Başûrê Kurdistanê rastî di vê demê de dema êrîşan de roleke wan baş hebû di derbarî destek û alîkariya ku kirin di serî de jî Rayedarên ê Başûrê Kurdistanê birêz Serok Berzanî bi giştî rayedarên ê Başûr yanî ewek wan hebû destekek wan hebû cihê spasiyê ne û em hêvî dikin pêşerojê jî di astek Kurdistanî de danûstandin têkîlî bi giştî pêş bikevin di cebha yan jî di çapê yekkirina giştî helwestê Kurd. Ser asta Kurdistanê di vî warî de em hêvî dikin. Yanê Rojava, Başûr demografya wê zêde bi teşbîh hevdu nabin. Yanê hem şêwazê çi dibêjin rêvebirina wî ya ew ê ku hatiye rêxistinkirin hem jî demografya wê hinekî ferq e, ferq û cuda ye lê tecrûba ke dikarin fayde jê bigirin. Fermandar Rohilat Efrîn jî bi unîforma serbazî, bi cil û bergên şervanên jin, YPJ, wan şervanên ku pişta DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê şikandin, derbasî avahiya parlemanê bû. Di konferansa rojnamevanî de axifî, got, Eger artêşa Sûrî bê fermîkirin, divê YPJ jî di nava artêşê de cih bigire. Eger ev yek nebe got, wê aramî li Sûriyê çênebe. Fermandar Rohilat Efrîn her wiha xwest fewcekî eskerî, serbazî, taybet bi şervanên jin yên YPJ'ê jî bê avakirin. Got, Hikûmet naxwaze jin di nava artêşê de hebin. Ev tişt weke xeterekê bi nav kir û eşkere kir ku niha danûstandin li gel Şamê li ser vê babetê hene. Yanî babeta beşdarbûna jinan di nava artêşê de û jin bibin fewcekî serbazî. Artêşbûnê de hat gotin ku niha jî li ser hevdîtinên ku bi hikûmetê re çêdibe bi taybet beşa artêşê wek çar lîwa bi giştî qesedê wê xwe ava bike. Elbet di nav avakirina çar lîwa de wê beşê jin em dibên gerek em tê de hebin. Ji cudayî wê ji ber ku hêjmara lîwa ê ku ew tehdîd dikin hene, em focekî xweser ê jinan bidin çêkirin. Niha him weke plansaziyê me him jî nîqaşê me yê ku bi hikûmetê re çêdibin li ser vê bingehê ne lê di mana qebûlkirin û neqebûlkirinê de hîn hevpeyvînê me dewam dikin. Tiştekî simûd li ber çav ku wê qebûl bikin û derbas bikin em xeteriya wê dibînin ku bi rastî di artêşa Sûriyê de evna dibên jin nînin nabe ku YPJ ciyê xwe bigire. Ev jî xeteriyek e ku dibe ku bi tekoşînekî di pêvajoyê nû de bê kirin ku hebûna YPJ jî di nav artêşa de bê bicîkirin. Evîn Încir, temaşevanên hêja, ew xanima ku di press konferansê de beşdar bûye, ew Kurda ku Parlemana Yekîtiya Ewropa ye, di civîna dawî de bi cil û bergên Kurdî gotarek li pêşiya parlamenterên Ewropî pêşkêş kir û hîşt ku Yekîtiya Ewropa biryarên erênî ji bo Rojavayê Kurdistanê bide. Di konferansa rojnamevanî de li gel Îlham Ehmed û Rohilat Efrîn li avahiya Parlemana Ewropa axivî. Got, Kurdan di ber cîhanê de şer kirin. Divê Ewropa bê şert, bê merc pereyan nede hikûmeta Sûriyê. Ji Ewropa xwest ku piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bikin. Evîn niha weke lobiyeke gelekî xurt ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê kar dike. Parlamento de hene spasdar in ji bo hevala Îlham, ji bo hevala Rohelat û karê ke wan damişandine. Wan ji bo Kurda şer kiriye hema ji bo hemwelatê Yekîtiya Ewropa jî, xelqên Yekîtiya Ewropa jî canê xwe dane Kurdê Rojava û ji bo wî jî Yekîtiya Ewropa gere spasdar be. Kurdan nikarin ji bîr ve bikin û bê şert wan alîkariyeke çiçe hikûmeta Sûriyê bê şert nikare dewam bike. Îro Îro bi sedan xizmên dîl û esîrên Hêzên Sûriya Demokratîk li bajarê Qamîşlo xwepêşandan kirin û xwestin çarenivîsa zarokên wan yên şervan eşkere bibe. Jineke Kurd bi riya Rûdawê hawar dike, dibêje, Tenê Serok Barzanî bavê şervanên me ye. Bila destêwerdanê bike û zarokên me azad bike. Jineke din jî dibêje, Kurekî min dîl e, esîr e. Yê din nizanim çi bi serê wî hatiye. Kesek li nava xwepêşandanê beşdar bû. Dibêje, 4000 şervan heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Diya hêsîrekî Kurd e. Hêsîrê êrîşa ji nişkê ve ya artêşa Ereban ya Sûriyeyê li Dêr Hafir. Hevdê meha yekê ya derbasbûyî bû. Dawî car bi kurê xwe re diaxive. Li bejn û bala wî dinere. Dengê dawî ku kurê wê jê re şandiye wekû dibêje Yadê bi xatirê te. Serok Mesûd vê dixwazim. Dîsa rûnenê ez qurbana wî bim. Xwedêo Serok Mesûd li me bi xwedî. Wek te wê derbê li me bi xwedî. Ez pê zanim her tim tu xwediyê me yî. Ez nazikim tu xwe ji dev me bernade. Bes vê derbê jî ez qurbana te bim bes vê derbê jî rab ez qurbana te bim kezeba min wela peritî wela peritî dîr hafir bû di rojan wir me roja siya winda bû rojiyê bera bê mer biftire bera bê mer biftire xwayî sifriye datîne zê min ez kevçiyî jî deyn xwe dihawî jî deyn. Ez ê mere kêm nebe. Ne tenê dilê Helîma Xan dişewite. Bi sedan malbat yên wekû wê hewar hewara wan e. Ji bo Xwedê destê dijmin e derê ji bo Xwedê. Em her roj carî dimirin. Were ba wara me ve ya. Ay ez ez qurbanê yadê. Ez qurbanê ewe bi xortê me ji me re bînin. Em mirin em mirin em mirin. Wallah em mirin kes nahesê me. Piraniya hêsîran li Dêr Hafir û Dêra Zorê ketin destê hikûmeta demkî ya Sûriyê de. Amerîka! Akê îro berkê xwe, bergê xwe ki wek damin ranabe. Wêna bi xwe şahidê li ser peymana ku çêbû Dêrhafirê bi xwe bava Rohat re. Gê em xwe bikişînin di xîlalê 48 saeta de. Lê hikûmeta demkî û kesên hevalbendê wana ki xelayê bi wan re rabûn, gê ew peyman bin pê kirin sibehê berî zarokê me xwe bikişînin Dêrhafir û meskenê ji hev qut kirin zarokê me xistin çemberekê de. Li gor jêderekî taybet me ji nava Hêzên Sûriya Demokrat bi dest xist, ji 1500 heta 2000 Kurdên sivîl û serbaz di şerê dawî yê bi hikûmeta demkî ya Şamê re bê ser û şûn in. Ev ew malbat in yê ku nava wa dikele û agir ji devê wa dire. Zarokên wan nexuya ne. Daxwaz ji aliyê peywendîdar dikin ku çarenivîsa zarokê wan yek alî bikin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo. Îro karwanekî serbazî yê hêzên Kurdî ji Kobanê çûne herêma Cizîrê û karwanekî serbazî yên şervanên Kurd ji herêma Cizîrê çûne Kobanê. Li gorî zanyariyên Rûdawê ew şervanên ku ji Kobanê derketin berî niha li zindana Aqtan diman. Ji Aqtan zindaneke li Reqayê bû. Piştre ji zindana Aqtan çûbûne Kobanê. Her wiha hêza ku ji Cizîrê çû Kobanê, şervanên ji Kobanê bûn, berê li Hesekê û li Qamişlo diman. Ev jî karwanê wan şervanên Kurd e. Xulam ke wek quwetê Kobanê yê taybet em berê xwe didine Kobanê, di bin emr û nêrînê gelê xwe de ne. طوفان وضع شيء وضع تماما افجي اوالي حمي برخدانيا حبسة ابطال او نفما ذاتا شو برخدانيا قل كوباني كملانا وذاتا فام بقرنا قام شو برخدانيا قام ديس القام شو يتكملين مورالي من حبسة هزار بو ديس مورالي ما هزارة بس نامر قام شو مورال في ده هزار بيجاري سلاف بو حميها بالا وبذات سلفي خطي شيء نام شيء نام أربجي أبو طوفان.